ev proja kardestî bêguman ne wekî yek jiwanê gote dîtine. Maçayê Valaçîkê muzîkjenekî Polonî dilvînê muzîkê ye. Gokarî bû bi hezarê darikan gîtareke elektrîkî çê bike. گیتار گشت به 1300 دارکان هاتیا چیکرن قاتک لسر قاتکی و ناواوی والایه. گو دیوی 22 قاتن و زن دیوی 36 قاتانه. لیتن زند نب دارکا هاتیا چیکرن او به تخته تنک چی بویه جبو جوانیاوی. Valaçîk şeş meh bihurtin di amadekirina vê gîtarê de bêdan heva darikan ji dermanxaneyê nêzîkî xwe û bi şêrazê wan bi hevdil dixist bi tiştên sivik û asayî berhemendiya xwe dike. من چه آلاوین گران بکارتنه اینای نبود چکرنا گیتارا خو من به چقویا کاغدان او قد کرینه همو به برینا دستی و زنپاره هاتیا چکرن جبروی چکرناوی دمکی دریش خوار. Ev demên dirêj ji Valaçîkê qedandiye di çêkirina gîtarê de lê hemberî dengê gîtarê û lêdana wê nayê pîvan. Ez matmayî mam. Ew tişteke nayê bawerkirin ku tu bi van darikan gîtarekê çêbikey û bi awaz û bikêr hatî û zendê wê rasta û tu di navdestê xwe de pê hez dikey. Niha Valaçîka amûra xwe ya taybet û afrîner bi dawî kiriye. Lê niha pêdivî heye bi dilvînê gîtarê fêr bibin çawa lê bidin. Lê li gorî pêvajoya çêkirina wê beşê herî zor da afirandina wê de qediya û gava li pê wê dibe asantir be.